20 kilometr li Rojhilatê Başûrê Parêzgeha Xarpêtê ango El Ezîzê gola tektonîk hezar gola ev der. Li gor efsaneyek bavê Hezretî İbrahîm Azer ji ber ku reha gelek germ bûye bi kes û karên xwe re havînan dihat li çiyayên li dev û dorên golê çend mehan derbas dikirin û payîzê dizîvirîn rihayê. Ji ber wî ye navê wî çiyayê bûye çiyayê Hezar û navê golê jî bûye gola Hezar ango hezar gol. Lê wekî vî efsaneyê çendîn efsaneyên din jî di zimanê xelkê herêmê de ne ku li gor baweriya wan navê golê ji wan efsaneyan yekî maye. Ev gola Hezarê goleke tektonîk e û li ser xeta faya Rojhilatê Anadolê dimêne. Emrê gola Hezarê ji çêbûna wê heta niha nêzîkî 3 milyon sal e. Bes çêbûna wê niha em dikarin bêjin Quaternerê de ev nêzîkî milyonek sal em dikarin bêjin. Ev gola ku emrê wî ji navê wî mestir e di navbera çiyayên Mastar, Çelembîk, Hezar Baba û çiyayên Kuşakçî da cih digire û ji behrê 1205 metro bilindtir e. Gola Hezar ango hezar gol bi dorhêla xwe ya 81 kilometr çargoşe jî yek ji navendên herî xweş a geştiyarî û werzîşên havînî ê avê ye. Li dev û dorên gola Hezarê nêzîkî 100 xalên mezin ê kamptanînê yê bi vî rengî hene ku di werza havînê de ji tevahiya bajarên Bakur geçtiyar tên lê betlana xwe derbas dikin. Dar heziro kim gam revino kim Amş der ki atını ay gorme mene buke mene gade meye amatını vra amatını kefe Ev dîmenan jî ji ciyê ku 120 kilometr dûrî Amedê li Hezar golê dîmenên Plaşkoyê ku ev der ji 12 kampên geştiyarî yên cuda cuda pêktin. Küçük medada me goştê xwe soranî bû, me sêl çêkir ji xwar, o kebabê me hebû, fîkî bû, her tişte bû, me ji xwe çêkir xwar, jemana cebeşê xwe dixû û heyayê variya mêl vir bû gav kide me ji xwar malê. Ez sê sal tevedere dîkî zev xweşi gelekî yani başi werin fenekî wana bi xwe dane. Antalya, İstanbul, werî Gibatê. Ban be milletê me hêvan dira gişwerin ji xwe vir li vir jî tavê avê. Baba xwe ya paqij bi hewa xwe ya hênik bi otelên di standardên baş de û bi ciyên kampê hezar gol bi alternatîfên cûr be cûr xizmet didin geştiyaran û gor ciyên geştiyariyên rojavayên Tirkiye jî hem nêzîkî bajarên Bakur'in hem jî ji wan cîhan gelek erzantirin. Ev 14 salê li vir kampa me heye. Em dixwazin mêvanê me ji Kurdistanê, ji Hewlêrê, ji Duhoxê, ji Silêmanê mêvanê me werin vir a li vir ji xwe Kurdistanê yani daha nêze em berhevdûne ew werin em ê daha kêfxweş bibin. Ez bawer dikim ew ê jî kêfxweş bibin yani. İnsanê me ku ji derve bên golê dikarin her pêwîstiya û vir bi cî bînin. Qesab heye li vir, em bêjin bîna firnê heye, loqanta heye ji binê xwarinê. Bu 4 sala vî işletmeyê me devr girtiye. O hezar goliya me golkî pir xweş e. Golkî ji gelê Amedê re pir xweş xizmetkî delal dike.
لگور زانیارین خودی کمپان سالانه زیادتر میلیون کشتیار سردان کمپ هتلین گل هزار دکن که بشک جوان روزانه تین و بچن بشک جوان جی دم درش به تنها خواه لده و دورین هزاره در وستکن. عبدالسلام اکنجی روداو 1000 گل خارپید.